Ev mînbera mewcûd vê gavê li cem a Pêxemberî aleyhî selat we selam ne mînbera pêxemberî ye ya destpêkê ku gelek çine wêrê û patatê diden û dua hindek jê dikin û hindek pêve maçî dikin. Ev ne mînbera pêxemberî aleyhî selat we selam. Ev li ser wextê Uthmaniya sala 998 zayînî hate avakirin. Yanî berî 400 sala ev mînbera henê Gotê Sultan Murad, Sultan Muradê Uthmanî ev mînbera ha ava kir, çê kir û bi zêrî talî kir, sibix kir û bir dana şîna mînbera Pêxemberî aleyhî selat weselam. Tî wextî da agir ber bû mizgefta Pêxemberî aleyhî selat weselam, ew mînbera mewcûd hate sotin. Ji ber hindê ev mînbere çê kir û bir dana wêrê eva vê gavê mewcûd bes ya li cihê mînbera Pêxemberî aleyhî selat weselam. Û Pêxember aleyhî selat weselam bêjtin, Beyne beytî we mînberî, nabeyna mala min, ku ew ê vê gavê qebrê pîrozê Pêxemberî aleyhî selat weselam ê tê de, we mînberî, ew cihê vê gavê mînber lê, rewdetun min riyadil cenneh, ku vê gavê dibêjine rewdetuş şerîf. Rewda şerîf, Pêxember aleyhî selat weselam bêt nabeyna hucra Ayîşayê, mala Pêxemberî aleyhî selat weselam, û nabeyna mînbera wî, mêrgeke ji mêrgêt biheştê, ku ev buqaa henê, ev cihê henê yê pîroz, Ciheke ji cihê di biheştê ku dil biheştê jî wî cihî bî nefse we ji ber hindê ya sunnet e wextê tu çiye wêrê tu seredana wê mêrgê bikey rewdê bikey biçî du ruk'at sunnet tê de bikey her wekî te li biheştê kirîn. Rewdatun min riyadil cenne.